Gelê temaşevanan her wekî ku hûn dibînin ev der bajarê Amedê ye. Ji vêran meydana Şêx Seîd. Şehîd Şêx Seîd û hevalê xwe gol vê dirê 100 sal berê vê rojê di 29 Hezîrana sala 1925 de ku şehîd kirine. Ji bo çi? Ji bo çi hatine şehîdkirin? Ji ber ku li hember zulmê, li hember taxûta, li hember qanûn û nîzamê beşerî serî hildan. Li hember layıqlıqê û demokrasiyê qanûnê ku ji Ewropa 100 sal berê anîn bi kulma hesinî, bi darê zorê xwestin bi vî milletî bidine qebûlkirin û dane qebûlkirin jî. Lê belê weke Şêx Seîd qebûl nekirin. Ji ber ku qebûl nekirin li vê dirê hatine şehîdkirin. Li vê dirê hatine bidarxistin. Ev bîranîna wa ye. Li vê dirê millet re komeleya Şêx Seîd. Li vê dirê civînek dar xistiya. Millet vê kom bû. Dawa Şêx Seîd dawa İslamê bû. Dawa heq û mafê mirovahiyê bû. û bi taybetî jî heq û mafê Kurda. Her welatekî ji van welatê Rojhilata Navîn ku qanûnê beşerî anîn li her deverê mûce. Bir tane az önce çekti yanlış çekti. Dixwazin miletê Kurd holê rakin. Eski geçti.